Ji dosyekî taybet careke din dembaş şopînerê me yê hêja û ezîz îro em li bajarê Hesekê ne. Bînerê me yê hêja di gera me di bajarê Hesekê de em derbas bî kargeha lavîn bûn ku ev kargeh girêdayî aboriya jin e, hemî jin tê de kar dikin û cileyan didirûn. Bînerê me em bi hev re derbasî kargehê bibin. Xebatê jinan li vir bi çi rengî ye û ev kargeh kengî hatiye avakirin û çekê wê li kur têne firotin, em ê bi hev re di vê dosya xwe de nas bikin, em derbasî kargehê bibin, em xebatê jinan nas bikin. Belê temaşevanê men haş xwe em derbasî kargehê bûne, rêveberiya aboriya jin jî ya de Selma me re ye, em xebatê wan bi berfereh nas bikin, di nav de jî ev kargeha Lavîn, xebatê wê bi çi rengî ye û bi çi awayî ye em bi hev re nas bikin, destpêkê dembaş hûn çawa ne? Serçava ehle sehlen. Rêve ez heval Selma aboriya jina Hesekê me. Wek karê aborî bi rastî wextê ku me dest pê kir aboriya jin 2015 bû. Destpêkê wilo biçûk bû li komîna me dest pê kir. Li komîngehê jinê me dest bi karê desta kir. Hin bi hin berfire bû. Piştre cîkî wilo biçûk dîsa me çêkir. 15 jin tê di ciyê xwe digirtin. Di 2018 de me li vê delbînî demsal me nav lê kir. Me kir demsal me karê desta dest pê kir. Bi rastî anaka yanî wek berhemê me bi tona tê derxistin. Bêtir berfire bû yanî jinê ku sabit 16 jin in. Evana ê ku misahimên tê de sabit in. Wextê ku kar berfire dibe carna digê 25 carna digê çelî li gorî kar. Di dema mûsimê îsota de, dema mûsimê mireba de, penêr de jin gelek kar tê dikin. Wana rojane karê xwe dikin. Ev jinê sabit ji xwe wek kooperatîfê yî. Wextê ku kar dikin dawiya mehê berhemê ku derketiye mesref tê rakirin. Ew berhemê hanê nisbak tê rakirin ji aboriya jin re serê 125 ê mayê ji kooperatîfê re yî. Nisbak li wan jina tê belakirin, nisbak tê rakirin ji bo dîsa pê karê xwe berdewam bikin. Ji xwe projeyê me yê tenûra hene. Projeyê tenûra ew jî kooperatîf e. Heft tenûreke ye, sê jin tê di kar dike. Ê ku girêdayî Hesekê sê heb li bajarê Til Temir in. Yek li Şedadê ye, yek li 47 ê, yek li Holê ye. Ew jî her tenûrekê sê jin cihê xwe tê digirin. Wek alîkarî destpêkê em didin wan meselen tenûr, arvan, mehek di do sê ew deynê ku me dayê wan hinek 300 hezar em didin, hinek 250 em hesebî hacetê wan. Hin bi hin wan deynê xwe vedigerînin. Piştî ku ew deynê xwe safî dike mehane serê 5% tê ji aboriya jin re û wekê ku ruxsa arvan û mazotê em alîkarî bi wan re dikin. Ji xwe ev meşxel jî girêdayî aboriya jin e. Destpêkê ew jî dem qey ev pênc sal dest bi karê xwe kiriye resmî. Sê mehel jî çar mehel jî girêdayî wê ne. Yek li Qamişlo, yek li Girkêlegê, yek li Dirbêsiyê, yek jî li vir li Hesekê ye. Cilê medenî tê dirûtin. Çi modela tê tu bixwaze em derdixînin. Wext bi wext yanî ê payîzî, ê zivistanî, ê havînî li van mehela tê dayîn û tê firotin. Wek talebiyatê me şifa ji me re tên. Ê belediyata yan tiştê ku girêdayî heval e ew jî tê wan jî digirin em didirûn. Birêz Selma di veqan kar û xebatê aboriya jin de ji xwe hemî jin cihê xwe tête digirin. Yanî ev jin em bibêjin ew bi xwe tên yan jî wek kooperatîf lev kom dibin çawa yanî karê wan bi çi rengî ye? Dizane hesebî cî wek ana kooperatîfê tenûra ew tên dixwazin. Ew tên dixwazin dibên dixwazim ji xwe re karekî bikin em dibêjin va ev kar ji me em karin vî alîkariya vî bikin heta zîraetê jî me karin alîkarî bikin ê ku projê cem wan hebe. Ji xwe proje nî mirîşka jî me çêkir dest pê kiriye ana me yek li Tilmecdel vekiriye mirîşkê xwezayî mesela min alîkarî pera din wan ji xwe mirîşka xwedî dikin. Meşrû'ê wan e hûn erkar in bi wan. Alîkar in û hinek jî wek meşxel karê me yî ji xwe. Wek zîraetê jî erd ê îdareyê teban dan aboriya jin em ew ji jin ciyê xwe tê digirin. Ana li Şedadê 90 jin ciyê xwe di 4500 dolim erd e. Wek sehm sed hezarê xwe dane. Bes bizirê wê û di ajotinayê wan em dikin hetanî mûsim mesref tê rakirin dîsa li wan tê belavkirin. Ji xwe li Sedê jî îsal me ê waşokanê ev sala didayî. Ew jî 5000 dolim ew jî jin ciyê xwe tê digirin. Li Til Temir jî 2400 e û ji xwe li Dirbêsiyê waya girêdaya buriya jin ê avî ye. Yanî ev qad derfet bi şoreşê re ji jinan re hatine vekirin. Yanî projeyên wê din jî pêş hene ku hûn hîn ji jinên din ku li malê ne ew jî nava kar û xebata cihê xwe bigirin. Belê em ana ka jî ji xwe di bernamcê me nîne hidê ku em dakevin nav milet jî bêtir em bixwazin karê mirîşka, heywana ê erd em bêtir pêşxînin ji bo ku tiştê ku pêwîstiyê derdorî xwe bi cî bînin. Yanî çêtirî ku ji derve bigirin ji xwe bi xwe meselen gundeke ji xwe re bexçakî jî çêkin wê tiştê xwe giş jê bigirin. Wek aboriya jin jî kam bire salan hebê em çi belkên projeyek mestir jî ji xwe re ji bo aboriya jin çêkin. Birêz Selma ez vê jî bipirsim niha ev kargeha lavîn tenê ev heye yan beşê wê li cih nedînî jî hene? Na lavîn ev tenê ye bes dikan girêdayî wê girêda ha. Belê em gelek spas dikin dîtina we gelekê xweş. Çawa hela sehla. Belê temaşevanê me niha yek ji rêveberên kargeha Lavîn ya dirûtina cilan li gel me ye. Em bêhtir kargehê pê re nas bikin destpêkê dembaş tu çawa yî? Hele ehlen sehlen baş im sağ hûn çawa in? Gelek spas dikin. Belê birêz Nisrîn em kargeha Lavîn ji te nas bikin. Kengî hate vekirin û hûn çend jin di vir de kar dikin û karê we bi vir bi çi rengî ye? Em bi berferehî ji te nas bikin. Em va em ketin pênc salê me me ev warşe vekiriye. Ev warşa lavîn em heşt jin in. Hevalkî me yê zilam me re ye. Dewam em ji heşt tên heta pênc. Şeş hevalê me nî jin hene ser mekîna dirûtinê dikin. Hevalek me yê jin heye ew ser kewiyê ye. Yek îmbîlacê paqij dike. Yek jî erşîf e, meselen erawî be, a pişkoka be, hebkê be. Yanî em bi hev re giş kar dikin. Em nas bikin meselen cilê ku hûn li vir yanî didin dirûtin çi ne, bi çi rengî têne? Yanî tenê cilê demsalekê ne yan hûn cilên meselen havînî û zivistanî û hemiyan didirûn û qumaşê ku hûn tînin çi ye? Yanî em bi berfireh karê vir nas bikin. Walla qumaş qumaşê me ne êvir in, qumaşê me gelkê giranî baş in. Çi new'iyê qumaşê baş hene em tînin. Wek yanî tên ji me re medenî bi meselen çar mehelê me yî lavîn henin. Dema ku em didirûn em li mehelê xwe dişînin. Yanî tenê hûn çekê xwe dibin mehelê girêdayî we hûn nadin kesên derve? Na, em bes dibin mehelê xwe tenê. Û got dema telebî jî ji me re tên em wan jî didirûn. Mesela ana keva cilê meşva disê me de ye. Em didirûn telebî ji me re hat ê meşva çarçev bûn ew jî me dirûtin û yan wekî din em ê xwe nî mehela didirûn. Nom di ber nagên nom di her çar mehelê me henin em mehelê xwe diwezi'în. Em vê jî nas bikin yanî tenê ev girêdayî aboriya jin e. Yanî wek te da diyarkirin ku tenê hûn çekê xwe dikanê ku girêdayî we ne. Min destpêkê jî got tenê cilê demsalekê têne dirûtin ji ber ku qumaşê her demsalekê ji yê din cudatir e. Ê na yanî her carê ke modêl tên qumaş dixeyîrin her her yek ku te dî wek mesela ana ke va me destî ê payîzî bikin ê zivistanî ne. Ke demek berî bivike buhar em berî wê haziriya xwe dikin ke em dest ê Newrozê bikin. Yanî hîn berî ke dema em têkevin wê wextê de em haziriya xwe dikin, em hazirî dikin ku berî bive wexta wê em deynin mehelê xwe. Yanî teleba telebiyatê ku tên yanî te jî got tenê win hemiyan pêk tînin yan tenê beşekî meselen te got ê xesta win ha çêdikin yanî çi telebî tê win digirin yan telebîne muheded in? Na, dema ku telebî tên ji me re em digirin. Yanî berê tiştên wisa em bêjin kargeh memelên wisa nebûn. Bi şoreşê re ji xwe tiştên wisa çêbûn. Yanî hesekî çawa cem we dide avakirin ku hûn grûpeke jinên hemî bi hev re kar dikin û karekî xweş e jî yanî hemî jinên bi hev re ne û ji bo xwe jî kar dikin. Yanî aboriya jin kar û xebatê jinan birêve dibe. Erê wele em gelkî kêfxweş in dema ku vebû hatin hevalê jin. Meselen gelek jê ku ke mihtacî kar misaeda alkariya mala xwe jî bikin û dema ku tên kar jî her dirin her dirin pêşketî dikevin ke vedibin ke dema şoreşê vebû jin gelkî yanî bi serkeftin ket ji xwe re tê kar jî ji xwe re fikrenî gelkî xweş dibîne tiştê ku nizanîbû tim li mal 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 tê tişt nedikir. Bes dema tê vir kar dibînin Carlo zêde kêfxweş dibin, kêfa wan ji karê wan tê. Zêde yanî em xweş wexta xwe bi hev derbas dikin. Em gelkî kêfxweş in bi karê xwe. Yanî ti proje we nînin ku hûn dema pêş de memela xwe mestir bikin? Berê wele yanî her diri ke mestir dibe meselen telebî ji me re tên karê me gelkî kêfxweş in. Dema kî dibîne zêde dimînin ecema yanî dibê ev çilo ev kar ê we yî. Dirin mehelê me dibînin dibê yanî ev dirûtin awayî yanî nûşwan werê ji derve ji me re tên em dibê na wele ev a me nî werşên em vî karî dikin. Belê. Ji bo qewet bê destê we sax bê em gelek spas dikin. Saeta we jî xweş ehla wesehla em jî gelekî kêfxweş in bi dîtina we. Spas. Belê niha em li gel jineke din in ku ew jî di kargehê de cihê xwe digire. Em wê jî nas bikin destpêkê dem baş tu çawa yî? Serçava heval. Em te nas bikin. Zahîde. Belê. Birêz Zahîde te berê berî ku tu werê kargehê te ev kar kiribû yan tu li vir fêr bûyî? Na min berê li vir berî vê meşxelê jî min kar kiribû. Min li malê jî te dê min kar dikir. Bes karê min li malê sivik bû ne wek karê vê dekê bû. Çiqas e tu li vî kargehê cihê xwe digirî? Ev sal û tiştek teqrîben li vê dekê hûn. Yanî em bêjin te berê jî kiribû. Te dema ku tu li vir kar kir ez bawer im te tu zehmetî nedîtin yan jî daxta kar çêbû? Ne zehmet bû nayê çi bû nû ez karê medenî bûm ez ne şixulî bûm ez berê giş eskerî bûm. Îcar ji ber wilo hebkî zehmet bûn karê medenî cim hebû bes karê me baş elhamdulillah. Em karê te nas bikin. Meselen hevalê din li ser mekînan kar dikirin, cil didirûtin. Te him dirûtinê jî. Ez ser ez ser mekînê bes wexta ji min tê xwestin ez têm ser hebkê jî. Em bêjin karê te li ser vê bi çi rengî ye, çawa tê çêkirin? Baş elhamdulillah. Yanî tu cilan derdora wan çêdikî, çi rengî tê çêkirin? Na qitane giş bi hevdû vedibin ew jî merhele ne. Piya pê vedikirin, kêleka digirin çî dikin etel. Yanî ev hebkê tenê em bibêjin derdora wan çêdikî wisa. Hebkê dike û derzê jî dike. Gişî bi hev jî vedike. Yanî ew hazir dikin, didine te tu bi hev vedike. Erê hebkê û derzê kamil ev e ya. Belê. Yanî em vê jî nas bikin hestê te. Yanî te berê karê malê dikir tu tenê bûyî û li vir grûpek jin bi hev re kar dikin. Hestekî çawa cem te ava kir? Weke îhsasekî çawa te re çêdibî? Ekîd îhsasekî xweş e. Giş li vir hevalê hev dûn e û wexta me xweş jî diqede û karê me jî dimeşe û elhemdulillah em gelekî kêfxweş in vê dekê. Yanî em bibêjin di milê malbatê de û di milê kar de zehmetiyên bi te re çênebûn? Na na ebeden. Na elhemdulillah li vir jî yanî em li vir karê xwe jî mirtar in emelle elimîn kar. Sebra me bêkar ne yanî wek dibe sêr bê wexta me giştik li vir der re. Em spas dikin ji bo te jî qawet bê me te xwest em hinekî karê te. Ser çavan ser çavan. Sağ ol. Şopdarê rûpela me em derbasî kargehê bûn. Me kar û xebatê jinan nas kir. Em li vir jî gihan dawiya dosya xwe. Em bi hêvî ne ku dem û gereke xweş me re di nav kargehê de derbas kir. Heya cihekî din bi mijareke nû û bi jinên rû em ê bi hev re bin. Niha em xatir dixwazin, em ji we re dibêjin dem baş.